Merheba gelê heval û hogirên hêja, dersa me îro bi herfa A'yê dest pê dike. Ferhenga Kurdî a bi herfa A'yê dest pê dike, em ê ji aborê dest pê bikin. Abor, iqtisad. Abor, geçim, debara xwe kirin. Aborandin, geçinmek. Aboriya xwe kirin, geçimini temin etmek. Aborînas, iktisatçı, biabor, tutumlu, aborî, iktisadî, aborîzan, iktisat bilgini, iktisatçı, aborîzanî, iktisat bilimi. Dersa me ya îro ew qas bû. Eke hûn vîdeo me begem bikin û parve bikin, em ê zêdetir ji hev sûd wergirin û vîdeoyê baş bin bikişînin. Silav û rêz.